Bismillahirrahmanirrahim. Hêkê çêleka. Hêkê bizina. Hêkê berxika. Hêkê kehrika. Hêkê paz. Hêkê mêşina. Hêkê texsiya. Hêkê ereba. Hêkê qemyonê. Ev gotin bi we xerîb tê newlo. We bi hêkê çêlekê ecêb û xerîb tê. Ana vêga hûn dikenin hûn henekê xwe dikin. Ev tiştekî çewt e xelet e newlo. Tiştekî ne di cih de ye. Tiştekî şaş e. Tiştekî pûç e. Tiştekî betal e. Ew çawa hêkê çêlekê ya? Tu ji zarokekî re jî bêjî wê bi te bikenê. Hêkê bizina. Ka ji min re hêkê bizina bêna. Hêkê kehrika berxika bêna. Zarok jî wê bi te bikenê. Zarokê sê çar salî jî wê bi te bikenê. Ha belê ev tiştekî çewt e hûn zanin newlo. Ev tiştekî xelet e. Xeletiya herî mezin ku van însanê partiyê siyasî, laîq, demokrat, komûnîst, sosyalîst, van serok û mezinê van dewleta, va partiya û miletê ku li pey wa diçe, ji van gotinê min bi xelettir, meztir tişta dibêjin. Dibe şehîdê demokrasiyê. Şehîdê layîqliqê, şehîdê komunîzmiyê, şehîdê sosyalîzmiyê, şehîdê nizam çi û nizam çi û nizam çi. Bê çiqasî ku em bê hêkê çêlekê ne xelet e, şehîdê demokrasiyê hê xelettir e. Heta êvarî bêje bê wela hêkê bizin e, hêkê pas. Tu gunehkarî tê de nîne. Lê gotibê şehîdê demokrasiyê ew demokrasiya ku dijî îslamê ye. Tu radibê tu şehîdîtiyê pê ve dikî. Şehîdê layîqliqê, şehîdê komunîzmiyê. Yaw çawa însanekî layîq, demokrat, komunîst, sosyalîst dawa şehîdîtiyê bike? Weke bizin Çêlek paz bê hêk, behsa xwe û hêka bike. Ya bêje bê şîrê çêlekê, şîrê bizina, şîrê meha, şîrê gamêşa çê dibê. Bêje bê hêkê mirîşka, hêkê eloka, hêkê qaza, hêkê ordeka, hêkê teyrika, hêkê kewa. Heta yani dikare bê hêkê mar, mar jî hêka dike. Zulm ev e. Tişta ne cihê wê de tu deynê wir. Tişta ne heqê wir e tu deynê wê dirê. Layîqliq û demokrasî, layîq û demokrat, kesê layîq û demokrat bi Îslama Allah Teala re, bi dînê Allah Teala re, bi qanûn û nîzama Allah Teala re herbê îlan dikin. Qanûna Allah Teala qebûl nakin, tu radibê şehîdîtiya Îslamê tu bi wa ve girê didê. Tirka got şehîdê demokrasiyê û şehîdê layîqliqê û şehîdê welat, Kurdê me jî got şehîdê Kurdistanê û ya welatekî got ne welatê îslamê bê, îslam tê de ne hakim bê. Çi Kurdistan bê, çi Tirkistan bê, çi Erebistan bê, çi Afganistan bê, çi Pakistan bê, çi Bulgaristan bê, çi Yunanistan bê, ti Macaristan bê, Tacekistan bê, Gurcistan bê, çi dibê bila bibê, ku welat ne welatê Îslamê bê, şehîdîtî ji wa re nîne, şehîdîtiya Îslamê ji wa re tune ye. Ha bêje bê me zilamê xwe di bê rêyê de me Fida kirina. Însanê ku di riya layîqliqê û demokrasiyê dijî Îslamê de fida bûne, ew canê ku Allah Teala daye we, ew xwîna ku Allah Teala daye we, ne di riya Allah Teala de rijandine, fida kirine, di riya dînê beşerî de fida kirina. Wilo bêje bêavana duriya layiqliqê de fida bûne lê nebe la şehîdê demokrasiyê. Çê nabe bi gotineke xelet a. Şehîdîtî şehîdîtiya îslamê ya. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê şehîd ew a ew ê ku şer bike ji bo î'lay kelîmetillah Ji bo ku gotina Allah Teala bi ser bêxê. Gotina Allah Teala yanî qanûn û nîzama wî bi ser hemû qanûn û nîzama bêxê. Ew e şehîd. Ev in şehîd. Bila kesê layîq û demokrat dawa şehîdîtiyê nekin. Bê çilo çêlek û bizin nikanin dawa hêka bikin. Hêk hêkê mirîşkan e, hêkê elokan e, hêkê teyrikan e. Êdî hem Allah Teala emrê me bi edaletê dike. Edalet çi ya? Her tiştî di cihê wê de deynê. Kesê ne layiqê şehîdîtiya Îslamê bê, navê şehîdîtiyê jê re nebêje. Ya hûn ji reşa re dibê spî, spî re dibê reş. Tişta ku Allah Teala gotiye heq e hûn dibê batil, tişta ku Allah Teala gotiye batil hûn dibê heq. Allah Teala mîzanek, pîvanek daniye. Ella tetgew fil mîzan, di wê mîzanê de tuxyaniyê nekin, bi wê kêlomêzînê, bi wê eyar û pîvanê nelîzin. Înnallahe ya'muru bil adli wel ihsan, Allah Teala emrê bi edaletê dike. Edalet ew e, hemû tiştî Tu di ciyê wê de dênî. Bê kî layiqê ku dirê, çi layiqê çi ya, tu wî di ciyê wê de dênî. Ew cih jî wê Allah Teala ji me re bêje, kesî dî nikare bêje. Heq heqê Allah Teala ye, ne heqê tu kesî dî ya. Hişê xwe bidine serê xwe. Ew aqlê ku Allah Teala daye we, daye me, em wî aqlî di ciyê wê de em bişuxilînin. Eger hûn bê şehîdê demokrasiyê, Ji vir pê de ez jazê bê hêkê çêleka. Divê ku hakimiyet û fermandarî û rêveberî ji Allah Teala tenê re bin. Li ser erda Allah Teala hakimiyet, emirkirin û fermankirin û qanûnçêkirin dibe ku ji Allah tenê re bê. Em ji taxûta re dibêjin la. Kesê ku heddê xwe derbas bike û taxût em ji wan re dibêjin la. Me di xêr û xweşê de. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê. Dîsa me bêjin kin û kurt şehîd şehîdê îslamê ne. Tişta dijî îslamê bê navên îslamî bi wa ve nekin. Şehîd şehîdê îslamê ne. Got ne ji bo hakimiyeta îslamê bin awana nayê gotin şehîd. Ji wa re nayê gotin şehîd. Tekbîr Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber. Awî çendê henê wextê ku ew Milet wekîliyekî wan partiyê layîq û demokrat komunîst sosyalîst wextê got mir va kurmancê me jê re got şehîdê demokrasiyê. Got ji bo Sirrî Onder şehîdê demokrasiyê El Fatîha. Yaw kesekî got ji demokrasiyê re xizmetê bike demokrasiya dijî îslamê re dibe şehîdê demokrasiyê. Niha jî 15 Temûzê ya ji bo demokrasiyê dibe şehîdê demokrasiyê. Hew demokrasî çi ye? Hakimiyeta millet e. Allah Teala hakimiyeta millet qebûl nake. Li ser erda xwe ji hakimiyeta xwe pê ve kes hakimiyeta ti kesî tê qebûl nake. Ê ku ji bo hakimiyeta Allah Teala bi tenê şer bike werê kuştin ew e şehîd. Ê ku ji bo hakimiyeta taxûta layîq û demokrat û komûnîst û sosyalîsta însanekî weke xwe ji bo hakimiyeta wana werê kuştin Ew ne şehîdê Îslamê ne. Ji wan re nayê gotin şehîd. Hişê xwe bidine serê xwe. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin.